Çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro. Dibêjin zilamek kal, kal, pîr, oldar li şikeftekê dijî, ew şikeft nêzîkî gundek ji gunda bû. Her roj di gund de derbas dibû berî biçe şikefta xwe, di ber tenûrê derbas dibû û digot çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro. Pîrekên gund ê li ser tenûrê roj bi roj herkê nanek didan wî, ji wî nanê tenûrê. Ji bilî pîrekekê tenê, jinek tenê, gelkî zikreş bû, xortek wê hebû, xortê wê jî leşkeriyê bû. Got ka ela ez ê binerim bê ev zilam dibêje çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro, çawa çê dibî yanî. Nan dayê û ew nan jî jar xistibûyê. Zilam çû şikefta xwe, zû bi zû nan nexwar, bû êvar, rêbihurtî xortek derbas bû, ew xort ji cîkî tê, ji alî şer tê, leşkeriyê tê, westiya bû, kalo jêrgo ê oldar, jêrgo wir lawkê min, tu birçî yê, helbet ji ber ku şikeft ser riya gund bû, Ez ê nan bidim te, ev nan li cem me heye, ez ê wî jî bidim te. Nan dayê çer xort nan xwar pê mir. Gazî bir gund, ev zilam, milet vehewiyan miletê gund. Ew jina zikreş hat gava gil xort nerî nas kir, xortê wê yî, lawkê wê yî. Xwe bi ser de avêt û porê xwe girt. Got çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro. Gundiya jê pirsî çi çîrok e, got ez zanim çi çîrok e. Ev çîroka vê pendê ye a çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro.